Hi, I'm Admiral Brad Cooper, Commander Silav, of US ez Central Command. Admiral Brad Cooper im, fermandarê Fermandariya Navendî ya Amerîkayê. Berî şeş hefteyan bêtirî 50,000 kur û keçên leşker operasyona Hêrsa Dastanî ragihand û erkekî xwedî derencamên kûr dest pê kir. Me plana pûçkirina şiyana rejîma Îranê ya nîşandana hêzê li hundir û dervê Îranê da ber xwe û me ev erk bi zelalî pêk anî. Îran rastî têkçûneke leşkerî ya mezin hatiye. Amerîka û Îsraîl bi awayekî sîstematîk şiyana Îranê wêran kir ku bi salan êdî nema dikare operasyonên leşkerî yên berfireh pêk bîne. Artêşa Asayî ya Îranê ku di nav 40 salan de bi milyaran dolaran hatiye avakirin, êdî ji holê hatiye rakirin. Wekî serok wexteke zûtir vê hefteyê gotî, armancên me yên leşkerî yên bingehîn hatin cîbicîkirin piştî wêrankirina şiyanên Îranê yên mûşek, dron û hêzên deryayî li gel bingeha wan ya pîşesaziya berevanî. Piştî pêkanîna serkeftî ya bêtirî 13,000 êrîşan li dijî armancên leşkerî yên Îranê û firîna bi hezaran geştên êrîşkar, hêzên Amerîkî operasyonên êrîşê radigirin li gor agirbesta berdewam. Lê belê em li wir dimînin, em hişyar in û amade ne eger bang li me hate kirin. Em her wiha mil bi mil li gel hevparên xwe yên herêmî radiwestin ji bo parastina berevaniya asmanî ya herî çalak û pêşketî li cîhanê. Di destpêka vê kempênê de, min nameyek şand ji hêzan re ji bo derbirîna tiştên çaverêkirî û hêzên me yên bêhempa li gor wan hemûyan derketin. Vêca ji bo hemû leşker, deryavan, marînz û forokvan û pasevanên me, hûn nûneretiya artêşa herî bihêz li cîhanê dikin. Di kêmî 40 rojan de we ew artêş wêran kir ewa ku Îranê di bêtirî 40 salan de ava kiribû. Wêrekiya we, cesaret û zîrekiya we pir baş xizmeta Amerîka kir. Di dawiyê de ez dixwazim gotina xwe bi bîranîn û rêzgirtina 13 şervanên me yên ku di dema operasyona Hêrsa Dastanî de fîdekariya herî dawî kirin biqedînim. Em bîranînên wan û malbat û heval û hevkarên wan di duayên xwe de digirin. Xizmet û dilsoziya wan a fedakar dê her dem di bîra me de bimînin. Ji ber ku nifşên siberojê mînaka wan dişopînin û mîrata wan berdewam dikin. Jin û mêrên me yên leşker baştirîn kes in ku nûneretiya Amerîka dikin. Ez serbilind û dilnizm im ku bi wan re xizmetê dikim. Û ez dizanim ku gelê Amerîka heman serbilindayê parve dike. Ji ber vê yekê ji şervanên me re dibêjim, hişyar bimînin, biryarder bimînin û hay ji hev hebin. Gelek spas û Xwedê bo re be.